Li kampayên Îsayê ji ber ku xelkên gelek parêzgehên Sûriyayê ji ber şer direvin û li kampê bi cî dibin, hejmara penamberan zêde dibe û pirsgirêka kêmbûna xwarinê derdikeve pêş. Penamberên kampayên Îsayê dibêjin xwarin rojê careke li malbatan tê belavkirin, lewma zarokên wan birçî dimînin. Nefekî û ne jî xwarinakên cav ji bo zarokan heye. Ji bê lî birinc, savar û fasulyan tune ye. Ew jî rojê carekê. Ne taştê û ne şîv heye. Mûye wecbe û fasulye. Yani laqe da sabah wala eşa. Valla al-qida wecbe wahda. Wecbe wahda. Xwarin carekê têra me nake. Eger bikin du car baş e. Li pêşgaha kampayên Îsayê xwarin tê amade kirin. Û berpirsyarên pêşgehê dibêjin, rojane ew ji sibehê ve ta êvarî bi tonan xwarinê ji bo carekê hazir dikin. Lê ew nikarin di rojê de ji bilî carekê xwarinê ji kampê re çê bikin û belav bikin. Di rojê de ji carekê pê ve em nikarin xwarinê çê bikin. Ji sibehê ve ta êvarî em ji bo carekê xwarinek pir amade dikin. Îro ma ton û nîvek fasulî çêkiriye. Birinc, du ton û sed kîloye. Li kampayên Îsayê, xelkên Raqqayê, Dêra Zorê û parêzgehên Sûriyayê mîna Idlibê û Herêma Helebê jî lê bi cî dibin. Lewma hejmara penamberan li vê kampê zêde dibe û ev yek dibe sedema derketina pirsgirêka kêmbûna xwarinê. Brehîm Brehîmî, KNN, kampayên Îsayê.